Bele temaşevan hêja ji bo ronhêxistineke bêhtir li ser krîzên niha li Rojavayê Kurdistanê hene ez berê xwe dime cem birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê. Mamoste Newaf tu bi xêr hatî. Xêrdar bî spas. Te guh da raportê. Ez ê bi kurtî pirsekê ji te bikim. Berê me çi eqar ye? Berê me? Eh, çi eqarek ye, çi çarenivîsek ye? Ev krîzê ku yek bi yek hatine jimartin. Bi rastî ev ji xwe tiştên xerab in û li ser ku beşekî mezin jê miteweqe bû ji ber ku destpêka krîza Sûrî û şoreşê dest pê kir û desthilat gelek desthilat ketin Sûrî de û di nav wan de desthilata li Rojava jî çêbû. Mixabin hinek rejîmê gelek astengî çêkirin ku bigihin astekî ev desthilatana bigihin astekî bibin sedema grîzê û grîza aborî û ezema aborî ji rejîmê bêhtir heta bigihê asta ku xelk xweziya xwe bi vê rejîmê bîne. Ev wek bi amilekî sereke bû destpêkê de bi vêna destpêkirê de. Mixabin ê ku bûn desthilat jî Bi gihan biraderekî di rapora xwe de gotibû, belkî Elî Temê bû, ne teamula desthilatî bi xelkê xwe re kirin, ne teamula wek hikûmat, wek fermiyetek, şer'iyetek bidin xwe nova em desthilat in, wek kesna hatine û zû, zûtirîn wext, zûtirîn dem xwe têr bikin ya xwe dagirin, hesabê ticarî dikirin, teamul dikirin. Li ser ku em dizanin dewletê dinyayê hemûyî li nav wan de ew rejîma ku em jê nerazî bûn û a ku me şoreş dijî wê rakir, gelek mewad, mewadê sereke ê xwarinê dida xelkê, Xelkê xwe, miletê xwe navê wan mewadê daim bûn. Ew mewadana tê de dixisirî. Hikûmet bi xwe tê de dixisirî demeke baş tê de dixisirî bes pêdiviyê xelkê bi cî tanîn. Mixabin vê desthilatê a ku ket devera me de ev adilî bû sedemek ji girtina sînora. Dorpêçkirina yek tiştê sereke roj bi roj miteweqa bû bigihê vê astê. Hêdî hêdî bigihê vê astê. Di ser wan gişî de hat ev qanûna Eseya Sîze hat. Ev a ji xwe a ku herî xerab bû. Ji ber vê yekê jî ême me digot madam Emrîkî xwe danê wênen û peyde îro roj dibêjê Emrîkî di devera me de ne, gerek dext û fişarek ser bibê. Û bi wan re jî desteya di giftogoyê a ku îro roj bo yekrêziya mala kurdî dikin, gerek dextek bikirana li Emrîkiya ku xelkê me, miletê me encamê wêna newergirin. Yanî encamê vê ev heger hatiye ji bo rejîmê, di devera rejîmê de bê. Lê mixabin rejîm. Zanatir derket ji xelkê me û miletê me û ji vê desthilata ku di vê deverê de elesas di şêweyekî demokratî û bi hemû pêkhatiya be. Mamoste Nav, ez ê behsa nanxaneyan bikim. Behsa? Nanxane, nan. Li bajarê Hesekê sê nanxaneyên giştî hene. Dehên ehlî yê xas hene. Yê ku nanê telî dibêjine weke ku bi zara ve me wiyalî nîzîka 500 ye. Yê ku nanê tenûrê çê dikin 25 e. Heman ew nanxaneyê ku serdemê rijêma Esed bûn. Niha bajarê Hesekê ji bilî krîza avê ku av lê nîne, krîza duê nebûna nan e. Yanî hejmara nanxaneyan kêm nebûwa. Yanî di vir de ji ber çi şerê milet gihiştiye astekî, şerê gelê Kurd, ku di pariyê nan de were kirin. Yanî ev jî bes ji bo berîka we ye yan jî ecindatên din li pişt hene ji bo ku gelê Kurd li ser zêdên xwe birevê. Ji xwe ev yek ji siyaseta çewtî ku PYD destpêkê destpêkirê de, ew wexta ku destpêka wê, destpêka ku xwe bikirin desthilat, me got gerek hûn dernekevin devera Kurdî, Hûn devera kurdî ji alîkê biparêzin, hûn pêdiviyên jiyanê ji kurdan re cî bi cî bikin. Helbetê te xwe kiriye desthilat, divê tu pêdiviyê jiyanê ji xelkê re tewfîr bikê. Anha tiştê tê gotin xelkê me ev jî. Gerek lêvegerek li xwe bike ev rêveberiya xweser. Dibêjin tiştin henin, mewadin hene tu diçî heritey hene. Cihê ku nîzam lê. Cihê nîzam lê, cihê dîfaa wetenî lê hemû tişt lê mitewefir e. Bes cihê rêveberiya xweser lê her tişt tê de tune ye ya bi zehmetî bi dest dixînî. Evaya gerek bi rastî jî evaya neqmak e. Evaya heger heger ji xwe bi dîraset û bi textît hatibê tiştkî gelkê xerab e. Heger ne bi textît û dîraset hatibê, ne plan bê, gerek lêvegerek ji xwe re bikin yanî. Ev ya bi vî wed'ê hanê kesê mayî jî wê ana ji welat derkevin. Ev ê çendekê manin jî û eslen ku derî niha derî girtîne ev sedema korona belkî ev nîvê ku niha li wê dê mayîn jî neman. Baş e tê gotin mamoste Newaf ku PYD rêveberiya Kurd dike gihiştiye asteke gelekî xirab ku gihiştiye dawiya xwe zanê ku lîstik bi dawî hatiye ji dema wê têne serê milet û di heman demê de behsa danûstandinan jî hatiye kirin. Yek ji wan Elî Temê bû ku behs kir, Dibêje PYD dixwaze enekesê bixe hevbeşê xwe yê neserkeftinê, feşelê. Tu çawa komenta te li ser çi bûye? Wala ême ji xwe şirikatî her kes dizanê her yekî ku çi kiriye û ê di çi kiriye diyar e xuya niye. Bes ême yek ji tiştê ku anha em tevlî wan dibin û hinek heval rexnê wan henin û hinek birader û siyasetmedar û wê çavdêr rexnê wan henin ême her wextî jî destpêkê jî wexta ku ême me ji dest wan jî berda ji ber ku em Me nedixwest birakujî çêbê, me nedixwest em bibin sedemek, sebebek ji kuştinê re ya ji girîzê re ya ji navçê. Anha îro roj em dibêjin di vî warê anha de jî wek gotina kurda dibêjin tu li nîvê rê jî vegerê ne poşman e. Xwezî ku PYD bi rastî jî gihat bê astekî Bi gerekî yekrêziyê ye, bi tenha xwe nikarê tiştekî bikê, ewa ku berî şeş pênc şeş sala me digot tu nikarê bi tenha xwe bikê, hikûmetê ku bi tenha xwe teamil bi miletê xwe re kirin çûn winda bûn, Şavsîsko, Îtîhad Sovyatî, Sedam Hisên, me gelek cara ser ragihandinê ev gotin gotiye berî sê sala û çar sala me gotiye. Xwezî gihabê wê asta hanê bi bawerî Yekrêzî çêbê ême em berê jî her wextî weke Encûmena Niştîmanî Kurdî bo berjewendiyê miletê xwe, bo yekîtiya miletê xwe ji bo em karibin himberî van girîza bisekinin karibin hinekî sist bikin, hinekî vê germayiya ku li ser miletê me tê em sar bikin ême em amade ne û qelemê wê çi bê ême muşkile tune madem bo berjewendiya miletê me tê. Mamoste Nawid vir de pirsa herî giring. Rêveberiyek nikaribe nan peyda ke, avê peyda ke, kêşa kehrebê çareser bike, Cadeyê wan hemû têk çûbin. Diyardeyên xirab di nava civakê de peyda bûne. Civak bûye du beş, beşekî dewlemend, beşekî gelekî hejar. Yanî fuqdan emnî. Her çalakvana kurd Şems Enter her di dema ku beşdarî di bulteneke arkê de kir got fuqdan exlaqî ji wê çêbê. Yanî tu vê rêberiyê bi çi rengî wesif dikî? Di vê rengîhanê de hikûmat sqat dibin. Sqat dibin. Yanî ê ku ê ku hinek exlaqiyat hebê, Exlaqiyat hebe, dewletin hene, em dizanin xelqek ku li wed'ê wî de dibê îstîqala xwe dê wek wezîrekî ne wek hikûmetekî, wek desthilatekî anha gihayê asta îsqatê. Bes miletê me û xelkê me ne ne di wê ya de. Ev ev zêdtirî sultakî û zêdtirî eskerekî û zêdtirî terefekî çekdar û eva ev fewda hela fewda çêbûye ew e hiştiye ber vê yekê jî ana xelk her wextî mijûl dibê bi tiştekî. Ev enzîma jî rejîma jî wiha dikir. Yanî xelkê birçî dikê ji bo bi tiştekî dî de nefikirê. Mixabin tiştekî xerab e gihayê asta xerabbûnê hêviya me ew e ku lê vegerek. Tu dibêjî gihiştiye asta xerabbûnê. Di wê asta xerabbûnê de wa danûstandin li gel enekesê têne kirin. Baş e, di vir de xelk di vê rewşa xirab de bê. Rêveberiyê gihişt bê asta herî xirab. Ew xelkê ku xewna wî niha bûye pariyê nanê zarokî wî. Wê baweriyê derencamê danûstandina bike yanî wê cihê hêviyê Ême em dibêjin danûstandin, em dibêjin danûstandin wextê em danûstandina bikin. Gelek sedem hene ez karim wana bibêjim. Derencam, Na na baş e baş e. Yek ji wan a ku em bikin encamê wê çi nin? Encamê wê pêdiviyê jiyanê li deverê çêbe. Evaya dewletê ku aniha serpereştiya wê dikin girintiyê divê bidin û didin jî. Ev yek. A di dua divê derî vebin, dorpêçkirina ku li ser Kurdistana Rojava divê rabe. Ji aliyê Tirkiye divê ew xweşkirinek li navbera dewleta Tirkiye û îdara ku aniha taze a ku nuh bê, a ku hewbeş bê, a ku piştî encamê vê yekîtiyê divê bi eleqeyê xwe xweş bikin ji bo xatirê ev dorpêçkirina hanê rabe. Ev pêdiviyê jiyanê ji xwe yek ji sedemê sereke ye. Ma wexta ku em yekirêziyê bikin û em nikarin pariyê nanê xelkê xwe bi cî bikin, ebeden ew yekîtî ne gerek e. Kurdistana ku yek tê de birçî bê jêr ne gerek e. Kurdistana yek tê de di hepsa wê de bê jêr ne gerek e. Kurdistana yek tê de tê de bê keramet bê û haşa û bê şeref bê û bê îhane bê û bê nizan çi zarûyî birçî bê, bê xwendin bê, naxwaze wê Kurdistan. Wextê doza Kurdistanekê dike, doza Kurdistanekê dike, Kurdistanek tê de azad bê, Kurdistanek tê de têr bê, Kurdistanek tê de pêdiviyê wê jiyanê hemû cîbicîkirî bin. Ew ji bo vê dixwaze. Wextê em yekrêziyê bikin ku ne ji bo vê bê, qet ne lazim e ew yekrêzî. Baş e mamoste Newaf dawîn pirs. Çareseriya bilez ya hawarçûn çi pêwîst e niha werê kirin dema niha de ku miletê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê ji vê qonaxa herî xirab û birçîbûnê derbas be ji ber şirovekarên siyasî tekez dikin dibêjin siyaseteke rêbazkirî ye yanî li dijî gelê Kurd bi cî dibe. Min ez dibêjim heger îrada yekîtiyê li ba rêveberiyê hebe zûtirîn wext em herin gavê praktîkî, gavê emelî û îdarak heqîqî, îdarak heqîqî ne ev îdaratê tu ferq û cudayî di navbera îdaratê rejîmê ya deverek dî de di meselê gendeliyê û fesadê em bigihîjin astekî Zûtirîn wext vegerin gavê praktîkî, emelî, em eleqeyê xwe bi dewleta re xweş bikin, em bi xwe bi xwe lêvegerekî bikin, kamê bi çi rengî bi dewleta re, bi yek dengî, bi yek destî û bi yek zimanî, bi yek helwestê em doza dewleta bikin û xelk bên miletê me binerin, çarenivîsekî bibînin û arîkar bin me re. Em tena xwe dîsanê eger em yekrêziya bikin jî em ê bi tena xwe nikaribin tiştekî bikin ku dewlet arî ne arîkar bin me re. Lê belê wexta ku her yekî ji me bi tena xwe wê dewlet ne bi qasî ku em yek bin wê bên bi hewara xelkê me û miletê me ve û li ser aliyê dî jî dewletê herêmî ê derdora me em eleqetê xwe zûtirîn xweş xweş bikin navbera wan de ji bo hinekî pêdiviyê jiyanê vebin ji xelkê re û ev dorpêçkirina hanê rabe derge re vebin û xelkê me karibê herê werê û hinekî azadî kiçêbê. Gelek spas ji bo birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku digel min bû gelek spas.